Dem baş hezkiriyên sînemayê. Taxi Driver fîlmeke dram û sûçî ye ji aliyê derhêner Martin Scorsese ve di sala 1976 ê hatiye çêkirin. Lîstikvanê sereke Robert De Niro ajokarê taksiyê Travis Bickle dileyîztin. Travis piştî şerê Vietnamê li New Yorkê dijîtin. Travis Bickle di bajarekî hatî dejenerekirin de xwe û mirovên li derdora xwe de çawan dibînîtin, filîm vê vedibijêrîtin didete pêşçav. Come on! Come on, baby. This is a real drag now. Come on, come on. Don't be. Bickle şevekî vardiya xwe ya ajokariya taksiyê de dibîte şahidê tenêtiya mirovên ya vî bajarî de û hêzek kûr ve jiyana wan ya hatî dejenerekirin dibînîtin. Right? I bet, I bet you really think I'm sick, right? You think I'm sick? Travis Bickle xwe vî bajarî de hêrs, bêhêvî û bi taybetî jî li hember jinan de xwe êrîşkar hîs diketin. Di heman demê de ew bi jineke navê Betsy re evîndar dibîtin û hewl detin ca ku li gel Betsyê têkiliyê xwe yê dilî çê biketin. Li piştî hevdîtineke xirab Travis Bickle tête redkirin, ew bûyer jî dibîte sedem ku Bickle hêşta bêhtir dîn dibîtin, jiyana xwe de hêrs dibîtin. Well, who the hell else are you talking? You talking to me? Travis piştî bûyerê dikevîte pê sûcdarên ji bajarê de, tevra sûcdaran jî dikujîtin. Fîlm mijarên wekî encamên xirab ên şîdetê, tenêtiyê, têkiliyên mirovan ê aloziyên di civakê de vedibijêrîtin. Robert De Niro jî pê rola Travis Bickle performanseke mezin dete pêşçav û fîlm di dîroka sînemayê de ciheke micid tilgirîtin. Okay. Huh? Ji bilî vê, fîlm gelek xelatan wergirîtin û îro jî ji hêla gelek rexnegirên sînemayê ve di nav lîsteyên fîlman yê herî baş de ne. Belê, gelek spas ji bo guhdarkirina we, dem baş hezkiriyên sînemayê.